Alo, deng tê na? Deng kek devrîş deng tê? Ez nizanim. Ez bêjim wekî na oy wê çima tune. Deng û deng tune. Deng çima tune kek devrîş? Vekiriye. Temaşa wan hêja hûn biborînin. Alo. Temaşa wan hêja hûn biborîn. Tiştê teknîkî hinekî tev hev bûye. Tev hev bûye. Nema jî dengê min nedihat. Niha rêjê me min da Hazirkirinê wekî dengê te dertê. Ez serî de divekî dest pê kim. Ez bêjim çaxê ez silavên xwe yê germ ji bajarê Tilbîsê ye pirrengîn û pirmiletî ku Êzdiya wek miletê dinê jî cê xwe girtine girtine silav û rêzê min wa hemiya re hene û ez hêvîdar im hûn bername me bername me hûn ê bişopînin û parve vekin. Wan di destpêka meha Hezîranê de di jiyana Êzdiyên Tilbîsê de Tilbîsê de bûyerên du bûyerên hêl balkêş cî girtin çêbûn. 12 meha Hezîranê di parêzgeha Quba Siltan Êzdî de û issa jî dehsaliya civata Rehaniya Êzdiyaya Gurcistanê hate pîrozkirin. Meresîma han meresîma han gelek bi rengekî berfire hat pîrozkirin û gelek mêvanên hêja û giranbiha hazir bûn. Di roj berî 16 meha Hezîranê Êzdiyên dîsa Êzdiyên Gurcistanê roja miriyên goristana miriyên dane nîşankirin. Yanî ez dixwazim serî de bêjim çaxê bajarê Tilbîsê de çend mexberên yanî goristanên goristanên Êzdiya hene. Eva Dampalo ye, Kûke ye, va jî Sûban e, Lotkî ne, Masîv e, Mûxadgvêrdî ye, Mûxadgvêrdî ye û û her sal di nîveka meha Hezîranê di roja yanî roja pêşemê û roja îniyê îniyê Êzdiyên Sovêta berê ango Êzdiyên Ermenistanê û Gurcistanê diçine seredana Goristanê miriyên xwe ziyaret dikin. Xweyê mirî vê rojê nanê miriya çêdike û derdixe derdixe û paşê jî diçine ser goristana wê rojê îsa dikin. Li rex mexberê yanî rex tirbê miriyên xwe texte vedikin, mêvan, gundî, cînar, heval, xêrxwaz hevdu diqesidin yanî rehme miriya miriya re dixwazin. Dereqa wan de bîranînê xwe diyar dikin. Paşê şêx û pîr jî tên tên yanî em na qebl qebl û terxînê dibêjin û xweyê mirî xweyê mirî miriya jî xêra xwe didine wan. Eva rastî jî temaşevanê hêja eva rastî jî kevneşopîke dehan salan e ku di nava Êzdiyên Êzdiyên Sovêta berî de dom kiriye û berdewan dibe heta roja îro jî. Vê rojê yanî vê rojê Êzdiyê Êzdî kî derê jî hebe yanî kî derê jî hebe dicadîne çaxê vê rojê bê hazir be ser tirbê miriyên xwe. Na em zanin wekî Êzdî me gelek bela bûne Ewropayê hene, Rûsyayê hene, Rûsyayê hene yanî her çar perçê dinyayê de bera bûne lê bawer kin yê dikare dîsa tê. Tilbîsê yanî ji Ermenistanê lê yên nikare jî vir Ewropa jî diçine vê rojê diçine ser goristana miriyên xwe. Bawer bikin ev roj wek wek bîranîneke miriyên goristanê bo me tên navkirinê. Lê Niha mêvanê min hene stûdyoyê de hazir in êdî elbet hazir in êdî ez ê hîvî ji rêjê me bikin wekî wana bîne ser ekranê elbet evna dikarin hê kûr hê berfire dereqa vê meresîma ku nava êzdî Gurcistanê ango êzdî Sovêta berê de cî girtine dikarin evna bîne ziman. Karîne Xan û Têrêza Xan hûn bi xêr hatine, hûn ser çava ser sera hatine. Elî can em jî spas dikin te bo navê yekê wekî te min mesele teklîfî programa xwe kir û pirslavê min temaşevanên me re. Spas gelekî mala te ava. Têrîza xan tu çi dikarî bêjî? Tu dixwazî silavekî bidî temaşevanê? Erê, erê Leyla xanim silav te re ez jî temaşevanê vê bernamevanê Silavê germ. Eva pirseke zaf girîng e. Miletê me pir hez dînê xwe dike, pir girêdayî ye ser êzdîtiya xwe. Seba vê dînî gelek mêrê xas serê xwe dane. Sala zemana û îro jî erê êzdiyê me yê Sovêtê, êzdiyê me yê Sovêtê bêje Leyla xanim bêje. Em ê bere bere bên bigihîjine van pirsa. Niha spas ku te temaşevanê me silav kir. Temaşevanê hêja ez ev jî bêjim mêvanekî min jî hebû. Yanî pîr êdî gerek îro ev vir hazir biya. Yanî pîr êdî wek wek pîr wek qeyde qanûnê vê meresîmê baş zane gerek îro hazir be lê nizanim dest bi Wê yanî teknîkî nikare bikeve bernamê bêpar me ji bernama me lê ez bawer im her xanimê me bikaribin cewaba wan pirsa bidin. Sitiya Karînê tiştekî îsa heye yanî salên dirêj e tu xaxa Tilbîswanî helbet lê salên dirêj e tu Moskovayê dijî. Niha jî rewşa Moskowê jî ne gelek baş e yanî çûyîn hatin gelek gelek zor e lê ez îro dibînim çaxê tu li vir hazirî ne ku tenê tu texmîna min tu tevî malbetê xwişkê xwe jî hatî tu derxa van tişta çi dikarî bêjî yanî tu helbet sal hebe tu nehatî Tilbîsê Moskowayê de jî ça ev tiştê derbas kirine yanî tu çi dikarî dereqa wê roja bîranînê yanê gilî bikî. Spas Leyl can. Eva rojeke xemgîn e, xemgîn bû. Bûna wê yekê her sal, salê carekê ye ew rojeke isa û em borcdar in wek bêjim bi hatina xwe bêne ser mexberê wana, ser goristana wana. Rast e berê hîngê bêjim korona bû ev du sal e em nikaribûn bihatana. Me gele berxwe diket bûna wê yekê lê dîsa jî çi lazim dihat ça edetê me me re ew dike me nanê miriya derdixist lê dîsa jî merî dixwast bihata ser goristanê. Karîna xan ez dixwazim bêjim tu biborîne bira reme mirî me hemiya be bira reme mirî goristanî be tu seba kê hatî yanî tu dikarî bêjî yanî seba kê hatî. Mixabin gele merî çûne meriyê gele nêzîk kê xemgîneke mezin daye me ew Kal pîrê me yan yanê kalik pîrkê min çalê dê çalê bovê ew Celîlê Çûlo Sîma Çaçan Îskoyî Seme Se Selîm Şikê pîrka min lê dîsa dê bovê min çûne remê Fetiyê Îsko xanima Celîl û wisa jî apê di min bêjim metê di min xatiya min xatiyê min. Wisa jî cihal genc xwişka min çû remê. Remme wana hemiya be, remme mêrê me hemiya be. Belê, mixabin û lema jî em hatine vê goristan, hatine vira û wisa jî qewimî çi em hatine sewa roja mezel û sivetirê pêşiya rojekê pêşiya roja mezel me bihîst caveke nebixêr jî ez bûm serê me teke min ew jî me çû rema xwedê. Remeş xwedî lê be. Karîne ez zanim çaxê yanî Reme bavê te be bavê te zû te çûbû ser dilovaniya xwe lê dayika te Moskowê bû lê çira niha mexberê wî niha gelek eger welatekî din diçine yanî bajarekî din diçine ser dilovaniya xwe vir jî tesmîlê erdê dikin yanî te çira dayika xwe anî Leyl can pirseke baş e. Wê derê heye Moskowayê mexberê Êzdiya hildane cî bêjim diaspora me lê diya min gunê xwe kire stûyê me got herkê mecal hebe ez dixwazim wekî min bibine Tilbîsê vira meselê tê bo wê wê ye ya bêjim bovê min e qîza wê ye. Çetine erê erê çetine wê yekê bêje me hemû tişt kir wekî xwestina wê paşiyê bîne sêrî. Xwedê sihetê bidê te, Xwedê şîrê şîrê dê bavê te te helal be çavê te. Reme miriyê we gişka be jî. Reme miriyê te be jî, reme dê bavê te be jî. Niha em derbazî bal Têrîza Xan bin. Têrîza Têrîza Xan ev roj te ça derbas kir yanî te bi çi cureyî derbas kir û û hinekî dereqa dereqa yanî malbeta xwe kiriye tu tu bi xwe zanî ne texmîna min. Ez cewaba pirsa te bidim dixwazim du giliya bêjim. Em êzdî birînê me gelek kûr in. Savo yekî wekî neferê malekî cîkî na çelkirinê. Erê me bavek cîkî çel nekir. Erê ay bavek cîkî na çelkirinê eva tiştekî zaf zor e û walî vastî miletê me zaf xor e. Konkret bêjim ser mala bavê xwe dê bavê min Ermenîstanê çelkirî ne min lawê wî dê kir bavê wekî Gurcistanê bêne çelkirinê gotin na. Çima dikarin eger Cihadbûna wana zartiya wana cihadbûna wana kal bavê wana timam gundekî de hatine çelkirinê gundê Sengerê. Gundê Sengerê. Çaxê hêyera xwe hiştibûn hatine gihîştine Ermenistanê û ew xalî wan re ew ax wan re şîrin bû. Ew ê jî wana jî gunê xwe kir estiyê ziretê xwe de zarê xwe de şeş zarê dê bavê min hene. Me ew gilê wana anî serî. Rast bêjim min nedixwest çimkî em Gurcistanê de ê de Sovyet heşiya bû, problem hebûn ser sînor. Lê wekî isa xwestin gekî nêt meremê wana em bîne serî borcdar in. Û me isa jî kir dê bavê xwe min biriye Ermenistanê de. Malbata wê, mala bavanê wê, alê mêr, alê bavê min de jî, alê ciya min de jî wira pir in. Ewana jî erd cî hiştine koçber bûne Rûsyayê, Ukraynayê kirine şer e. Zav dilê min dişe kî derê bêjî êzdî me hene, hevqetiyane û ewa problemeke pir mezin e. Razîbûna xwe dixwazim bidim tereq da, tereqê me zaf şikestî ne, şêxê me, pîrê me xweyê mirî bê bigihîje wê rojê ney yeke diçin ser mezelê wana. Ev baş e erê. Erê. Xêr e, xêrekî xwe re dikin. Erê wan çi lazim e razî dikin mirî ça dibêjin ew Dîrok ça dibêjin. Na. Têrês xan tu xaxa Tilbîsê bû tu cîkî de neçû Tilbîsê te vê rojê yanî 16 Erê Tilbîsê de ez neçûm çimkî malxwalanê min wir in merî me wir hene nexweşa min mal de heye min nikaribû nexweşa min zaf giran e min nikaribû nexweşa xwe bihîşta. Salê pêşê em diçûm lê konkret îsal ez neçûm çimkî nexweşa min zaf teq e. Lê Tilbîsê kesek tune ne miriyê Erê Tilbîsê de em çûn Tilbîsê de îda yê xwe xwe kê Ermenistanê dayika xwe re bûne. Mana nabin Ermenistanê çimkî femdariye wekî zor e, probleme herin bigihîjine goristanê mezela. Lotkînê karê me temen seba koronê da çû remetê ez karbûm seba wî. Da zaf zor e. Bav cîkî ye, dê cîkî ye, birak cîkî ye, xwişk cîkî ye. Eva zaf problem e. Eva maniya vî maniya vî ew e wekî axa me tune. Em jî gunehkar in me cîkî binge negirt, dihêlin direvin, cîkî diçin şên dikin, hemû tişt paşê wira direvne wira, cîkî direvne alî mayîn de. Ev problemek e. Gunê me çi Têrîza xan, gunê me çi? Em gelkî alî polîtîka mezin de ser xwe bin. Gelkî alî polîtîka mezin de ser xwe bin. Îro roja îro Şengal bêxweyî maye û erdê bingahê Êzîdxanê ye, kesek lê nabe xweyî. Kê bê jî paşê komkujiyê paşê wê genotsîdê niha bûne xweyî Şengalê. Niha wira Ereb hene hemû ji kene xêncî Êzdiya. Pir pir ez tev Êzdiya baq dibim yê Şengaliya Naxwazin, divê em naxwazin, em naxwazin, em naxwazin. Dikevne wan lotka da, wan behra da, ava da diçin tenê wî Şengalê bêlin. Eva kêmasiya me, miletê me ye. Gerekê em herine wan dera, gerekî rê bivînin, wekî xwe wî axê bigirin. Ax çaxê bin nigê îsan de heye, îsan wê derê îda qewî dibe. Ax û of. Serê ew e. Ev xalî hakî destê Êzdîxanê here Şengal tu car Êzdî nabine xwayî dewlet û em ê asîmîle bibin, em ê bihelin. Em ku da diçin wî kumê wî gundî, kumê wî şeherî, wî miletê dikine serê xwe da. Tu zanî xwişka Êsta jê cihalê me pir ziman bîr kirine. Dîn diqetin. Ez dixwazim bêjim ez xulamê Şêx Pîra me. Şêx Pîr taca serê miletê me ye. Ev dînê Êzîtiyayê dînê kevnar e. Lê cihalê me pir dûr dikevin ji dîn. Ez xwe xwe gelek cara rastî cihala hatime dibêjine min da ka kitêbê bide. Ka nibide ez bixwînim çi ye dînê me. Ya, mesela bêjim yê gova kitêbê wana heye, kitêbê timama heye. Hemû milet dînê wana heye çayê dînê me kevnar e. Lê lê dînê me pir dadayî ye. Dînê me dadayî ye. Hemû hemû dîn cihalê me hildide. Bêjim konkret Tilbîsê de gelek êzdiyê me yê maqûl, êzdiyê me yê baş, ne yê sereşk ne yê bêkêr bûne xweşparêz. Gelekê eva rê bê girtinê de. Em gelek xeber didin hindik şixul dikin. Kê jî borcdar e xwe re dide erê ewî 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 xebatê li dest e xwe nake ewî xebatê. Têrîza xan eva eva pirsa ne rojekê tê safîkirin Rast e. ne di roja ne di roja tê safîkirin eva qedera me ye eva qedera me temamiya milet e ne ku tenê ya êdem temamiya ya milet eva qedera me ye helbet Leyla eva xanim dem tiştekî bêjim. deqek deqekê ez xilas kim erê kerema xwe piştra yanî ev eva pirseke dinê ye helbet wade lazim e. Yani vê adeyê bê helbet yek yekbûn lazim e, helbet tifaq lazim e, helbet kar lazim e, xebat lazim e. Yani û ev pirs çaxê bê halkirinê. Em hinekî derbasî cem Karîna Xan bin. Piştre em ê dîsa yanî dirêj kin ev fikra tu dixwazî temaşevanê me re bêjî. Karîna Xan tiştekî hîse heye. Yani êzdî me dibêjin êzdî me çaxê diçine ser mexbera Timê xwe ra zar, zê, zêçê xwe hemiya xwe ra dibin. Yani dibin ewna naylin çaxê bêjim ay ene neçin çira wê biçûk çira herine ser mezela. Ewna xwe ra dibin zarokê xwe jî malê ve diçin. Bi fikra te bona çi evî tiştî dikin? Niha eva pirseke esa ne bêjim malbetê ve diçin. Erê eva bêjim malbetê ve diçin. No vira çend moment e momentekî ew e wekî bêjim zar bibînin ça meznê wana qedrê dê bovê xwe miriyê xwe bêjim digirin edetê xwe digirin bêjim ça Qedir qîmet xêr xêrata didin. Ew yek alîkî va. Aliyê dinê va jî. Ay dereqa xwişka hêja hêja digot dereqa wê yekê jî asîmîlasyon çi ye? Nû yek wekî ziman nizanî bêjim û edet jî li kerkê merî bizan be. Ay ew jî ji malbetê tê. Ew jî edet ji malbetê tê. Yek ji wan edeta ji wan kevneşopiya ça dibêjin ew ew e roja mezel. Ça me em bêjim qirara xwe ber çiyê xwe didin bêjim erê borcê xwe didin belê rast e erê Leyl can. Ay yek ji momenta ew e momentek ew e. Momenta dinê jî bêjim nizam ez wek doxtra pêdiyatir erê no ew rast e gotina min. Rast e nema ayça bêjim milet şaya da jî zarok têne şayê erê eger tu govendê me dinerê e poçka da hema sa poçka da zarok girtine dirêj dikin diçin yanî bira bên bivînin ça te te hêja rast got bira bên bivînin qedir Qedir mezin, biçûk, qedirgirtin yanî zanîna van kevneşopê û qedir rabûn rûştandina xwe çi ye? Yanî zarok çaxê bibînin, çaxê evana jî em hemî yanî merîn em ê herin hemî jî. Çaxê yanî sir û sir tê em ê herin evanê bêne ser berê me. Wesa dirêj dibe rast e her bijî. Karîna Xan. Nifşê nû. Esa jî wê nifşê nû bê rast e Leyl can. Rast e rast e yanî ev tişt yanî eva tu zanî divekî tu şirove nakî em ne dikarin nexûnin ev ne dikarin yan cîkî ne Lê bibîn. Bi çavê xwe dibînin ev na û salan ev dom dike ne ku bêjim tu carekî diçî salan dom dike û salan jî ev zarok te re tên û heta mezin dibin digihîjne wê yaş yanî Rast e her bijî karîna xwe. Xwişka Têrêz tu ça difikirî yanî yanî mal malbeta we de ev tişt hebiye? Mesela dayika min çaxê bavê min çûbû ser dilovaniya xwe dayika min radibû nanê miriya çêdikir wê pêşî nan derxiste û piştre em em zevicî bûn jî zarokê me jî hebûn digot zû zarokê xwe hemî top kin û warê û em Em malbetê we em diçûne me texte vedikir, zarok rûdiniştin, bîranînê xwe gilî dikirin, digot kalo wisa kiriye, kalko wisa kiriye, nizam çi kiriye. Yanî Xerê can reme diya te be bibaxşî biborîne min te şekir birî xeberdana te. Diya te gele kulfeteke wisa bû gelek em ne şoplî me zanibû, gelek edetê me zanibû em çaxê dihatine mala we jî Me gelek wê xwe dida ser wê tiştê isa digote me wekî me ji wê jî gelek tişt hildida ku dida wê. Alo, alo. Problem erê. Herê karina xuşk lê dike lê dikin wekî em xeber din. Hergîz ne ez bêjim Leyla xanim hêşka pirsa pêş danî eva pirseke zav aktual e, pirseke giran e. Û ez dixwazim bêjim weke ev hemû tişt beytê me de û qewlê me de hene. Beyt û qewlê me de. Leyla hat. Biborîne ez îro nizanim divê bextê min hebiyo îro ez nizanim. Heye heye bextê te heye. Nizanim çira. Leyla xanım pirsa pirsa we pêş de anî za pirseke aktual e pirseke giran e. Eva cava vê pirsê hemû beytê me de dîrokê me de hene. Em em cihalê me nizane van beyta van dîroka lê hemû tişt pirsê biçûktayê mezinbûnê, pirsê dînê me, pirsê miletê me hemû tişt beytê me de û dîrokê me de hene. Çimkî berê paş de miletê me nav şer de bûye, heçar aliya nav dijmin nav dijmin de bûye û Çi em dibêjin dîn tacê serê milet e, a pê dîn kultura me hemû tiştê me pê dîn hatiye xweykirinê de. Û ez dixwazim tiştekî ji jalê xwe ve bêjim, dînê me çi dînekî kevnar e, bêjim xêncî dînê me dîsa dînê pir dîn dînê miletê man jî hene. Em gerkî wana jî ya bikin. Hirmeta me Hirmeta wana bizanbin erê zevrazî me lê hirmeta wana bizanbin. Lê tiştek heye gerkî reforma dibêjin. Gerekî tişt tişt hinek bêne guhastinê. Eva tenê tenê yê me esa nîne. Eva hemû dîn esa dike. Bibine şekil dibirim gotinê te. Tu dibêjî gelek tişt gerekê bên guhartinê. Tu dikarî bi nav kî çi gerekê bê guhartin? Ez ê bêjim, ez ê bêjim, ez ê bêjim. Çi heye min da nekin, çi heye cihalê me bizanbin. Ay mesele yek miletekî mayîn dixwaze bê ser dînê Êzîtiyayê. Bal me qedexe ye. Belê nema eva eva qanûna dînê te de esa nivîsê. Erê. Ez fehm dikim. Em hildin xweşparêzî, em hildin Yahûdî, em hildin Krişna, em hildin Îslam. Wê derê jî reforma tê kirinê. Hemû ca jî emrê emr tiştekî isan e wekî guhastin lazim e. Em çaxê ciya xwe re dibin, em curekî mayne sifetê me, bejna me, kaşa me, em paş têne guhastinê de, ev normal e. Ziman tê guhastinê, hemû tişt tê guhastinê. Dînê me jî gerekî ji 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 min, ji nêta min bê hevekî bê guhartinê û mesele vekin dîn. Dîn bira vekin. Bêjim zewac heye, bav êzdî ye, dayîk dayîk kurmancî zanî xeber dide. Ez pir zanimê kulfetê îsa wekî malxê malê êzdî ye ew xwe xwe miletekî mayîn e. Zarê wî ne êzdî ye. Ji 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 dînê me, ji kanona dînê me. Lazim e tiştekî bê guhartinê. Zanî ez dîsa dibêjim. Ev tiştekî ne rehet e. Lê gerkî serê pirsê bixebitin. Bixwazin nexwazin eva problem e, wê problem be. Yanî na êzî me bihelin herin. Tu zanî Têrêz Xan yanî dîsa ez carekî jî diwakelînim eva ne bi rojekî û bi gavekî tê guhartin û çêkirin lê her guhartinekî de gerekî guhartin hêdî hêdî çêbin her guhartinekî jê tirsek jê heye tirs heye na na guhartin helbet gerekî çêbin lê guhartin re gelek tir jî heye. Tu zanî tiştekî wisa heye ay em êzdî me çaxê têne Ewropayê ez Ewropayê dijîm. Çi çi berê tê bîra min çi berê nedikirin ev e tiştê kem derxistine anîne dikin vê demê. Divekî ne lazim be lê dikin zanî çira tirsa wan heye çaxê nehelin tirsa wan heye çaxê inda nebin. Yanî tu çaxê dibêjî bigoyzin zanî çira nagoyzin dibêjin eger em vê azayî bidin Ê dikarin sivê temam jî herin bêjin tev miletê din bizevicin ev bikin êdî êzdîtî de êdî ev qanûna ev sê herfê êzdîtî çaxê ê yanî hîmê êzdî êzdîtî ye ev wê here wê bike ev dîn wê bibe wek dînekî dînekî din. Wek dînekî her yanî miletekî dinî de heye. Yanî ez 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 îro min gelek dixweş çaxê pîrê me vir hazir bûya helbet ev ê pirsa wan cawa wan pirsa bide. Lê eva ne ez dikarim wê pirsê safî kim ne tu ne tu ne Karîna Xan dikare wê pirsê safî ke. Helbet ez bawer im. Ez bawer im, ez hêvîdar im çaxê gelek jî ev dîvana rehaniya me jî ser van pirsa difikire. Nema zeman hate guhastin yanî em na jî ser van pirsa difikirin, em na jî rê û dirba digerin ça bikin, ça bikin yanî bi guhastin esa çêbe çaxê xaxa dîn zirarê jî nebîne. Çaxê dîn zirarê jî nebîne. Lê îro tu binêre eva çûyîna bîranîna wan miriyên goristanê çiqas tiştekî baş e de çaxê se dinêrî baş e. Warên em derê xwe van tişta xeber din. Tu zanî mesela niha wê wan tişta jî têrêz eva tiştê hinekî Tu kûr ketî nav van pirsa de eva hinekî tiştekî helbet em ê em ê bernameyeke din ê dereqa van tişta çêkin. Tu binêre warên em dereqa van wê meresîmê xeber din. Berê Leyla xanım, diçûne Leyla xanım. Biborîne ez xilas kim xeberdana xwe. Berê diçûne ser mexberê vê biçûne hinek goşt bibirina hinek nizanim yanî şîrnayî biyanî çi bi diçûn bîr danîn û vedigerin dihatine malê. Piştre eva yanî ez bêjim Ermenistanê û Gurcistanê hinek eva ev textê xêrê û bîranînê hinek heley zêde zêde yanî tişt çêkirin. Lê niha binêre niha dîsa ez dibînim a îsal ez îsal ez jî hatime Tilbîsê çûme ser wan mexbera tu binêrî hate gastinê gelek kêm da canê dihatin Lê dihatin gulê xwe danîn didane ser nanê mirê xwe derdixistin malda gul didane ser mexbera yanê hinek êmîşê yanê em çira van dema niha diçin êzdî çira ay niha destpêka hezîranê diçin yanê tê bîra min elbet hûnê jî min re razî bin yanê hûnê jî fikra xwe bêjin çaxê em dibêjin çaxê fêkiyê teze êmîşê teze derdikeve em nav van êmîşa dikirin esane karîna xan. Rast e, rast e, belê. Yani ay tu dikarî dirêj kî yanê xeberdana min eger. Erê Leyli can spas. Tu zanî çi ez preambula çawa dibêjin pêşê bêjim wê yekê em miriyê xwe tenê îro bîranîn bîr bîranînê nakin erê heye dîsa Eydê me, erefatê me bêjim salê du eyde yanî sê sê ew ê me heye em pêşî nanê wana derdixin ça dibêje nanê miriya derdixin. Paşê bêjim em yê zêndî yê sax paşê wan rojiya wan eyda Tev ew dikin tev neferê mala xwe tev nêziyê xwe derbas dikin. Lê dereqa wê yekê te çi got çi niha zêde bêjim xelq nivî dikarin. Tu zanî çi Leyl vira gotina min esey nîne bêjim yekê ew derdixe xêra miriya ya dinê ew dernaxe. Xêr xêr e Leylê can. Çi jî hebe. Tu danî ser kevirekî jî ev vê here ev xêr yanî. Rast e, rast e aferim Leyl can. Tu zanî çi ava sar be û nanê tisî be ew jî xêr e. Dibêjin aha te bîra mezinê me digot divê vê rojê yanê bêjim erê kişk miriyê me tov dibin erê û her kesek jî hiviya merivê xwe ye, kinêziyê xwe ye. Ez zanim kîngê nanê miriya derdixin dîsa du du nana zêdetir datînin. Bona çi? E, bêjim xayê kê tine, kê nikare bê ser mezel ew jî para wana datînin. Ew divek em bona wê yekê wekî dilê xwe ew bikin bêjim hêsa kin erê lê psîkologî ew me ew dike em em xwe xwe dilê me ça dibêjim rehet dibe dilê meriyayî ça dibêjim erê û lema jî bêjim niha halê xelqê baş e bi xulqet baş e berê wekî pirkek goşt çê dikirin bêjim pirkek penîre tiştek dibirin niha her kesek dixwaze bêjim zêde bibe ça destê wana tê vê yekê ez tiştekî xirab nabînim lema jî vira Vira bêjim vira problem tune. Bira bira em adetê xwe bîr nekin, erf adetê xwe bîr nekin. Bira em çûyê xwe bîr nekin erê. Bira em bizanbin mezinê me çi bi gotiye me, çi rê daye pêşiya me. Ay ew e giring. Têrîza Xan, tu razî yanî fikreke din heye ne ku bona temamiya êzdî tê ay bona vê pirsê tu çi dikarî bêjî? Ez ez ê cava vê pirsê bidim lê gilîk ez gelkî bêjim eseyî. De bêje tu çawa Pirsa dîn, pirsa dîn, pirsa dîn tenê şêx û pîrî safî nakin. Pirsa dîn nîvê zaf safî dike mirîd xane. Mirîd dengê mirîd yekî şêx pîr guhê wan de be. Ew e yek. Ya duda. Ser mezel. Ew mezel çi ye? Ew bal me hezîran bêjim revîn hêra xwe axa xwe hîştin hatine Ermenistanê, Gurcistanê filan bêvan û ew edeta dexistin miliyê wan a wan re ezîz bû şîrin bûn êmîşê Teze yê pêşê heta wana tam kira dibirin miriyê xwe re. Eva yek ya du da jî roja bîranîna miriya eva em rehê wan re xeber didin. Îsan çaxê dimire rehê wî namire. Em çaxê xewna dibînin, em çaxê em dijin hata xewna min ha got, ey çawa ha derket, hata xewna me em rehê wana re em çaxê diçine ser mezelê wana goristana wana Em paşê xewna jî dibînin, em rihê wana re em dijîn rihê wana re. Ewna temamî temamî nahelin naçin vê dinyalikê de. Ez wisa fehm dikim. Îda goş dibin, masî dibin nabin. Eva haqas girîng nîne, haqas bêjim yek dikarê tenê nonekê be, yek dikarê gulekê li de here. Lê rihê wana, rihê wana me re pir qîmet e. Gek em ser giliyê wan mezin a, çi şîret me kirine, çi rê dane pêşe me de nev jina îro dê bavê mirin î de ez ê ça dixwazim wisa bikim. Jin be, mêr be, sar be, biçûk be. Eva hemû tişt eva dîn çi ra qîmetê mezin em geyîn bidine dîn da. Zewac dîn va girêdayî ye. Miriyê xwe ça tê verekê ça çelkê dîn va girêdayî ye. Hemû tişt zimanê zimanê me yî dayîkê em dibêjin araba kurmancî zimanê kurdî eva dîn va girêdayî ye. Eva hemû tişt meznê me lê nekirin roja reş dabû lê nekirin. Niha gerikî ser van pirsa bixebitin hemû tiştî lêkin. Ser dîn çiqas ez zanimê Rûsyayê kulfeteke cihal maqûl Fakulteta ya dîn xilas kiriye xwe xwe pîr pîr e ji Ermenistanê pir zanibûna wê pir e dîsa hene û eva çi wekî ên da nebe gerkî bizanbin. Bêjim tenê bêjim êmîş min îro bir yekê kîlo yekê kîlo bir yê min 12 kîlo bir eva nîne esa nîne. De erê Têrîz ez te re sed selefî razî me lê eva rojeke çaxê dişine ser ev ev ke Xêr her tim heviye bayîzî êzdiya. Wa hemû mileta jî heye. Eva tiştekî din ê eva tu vê prosesê şirove dikî yanî ev proses ça tê kirinê proses carna yanî xirab dibe yanî zêde dibe em çawa dibêjin hene kevneşopî me Çaxê gelek hatine guhastinê, gelek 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 bi hinekî bi sifetekî din standine. Yanî gelek kevneşopî hene çaxê gerekê rastî jî bêne hildanê. Gelek kevneşopî jî hene gerekê te wana indanekî û helay xurt kî û helay niha nifşê nû gerekî bidî hînkirinê. Yanî ez ev tiştî dibêjim. Yanî gelek temaşewan me rast e bername ma ne sa Yani ev jî der, derbas dibe yani gelek cara hate birîn û hala yani kêfa min jî pêra nayê lê gelek ez gelek spasiya xwe didime temaşewanê me çaxê me gudar dikin me temaşe dikin û gelek peyamê xwe jî me re şandine û ez dixwazim niha yani rêjê me wan peyama bîne ser ekranê ez bixwînim eger me re çi dinivîsin helbet Silavê wana jî hene û pirsê wana jî. Sedî Ûsif dinivîse veşan bi xêr be. Spas gelek kek Sedî. Bavê Metîn dinivîse ez qurban êvara ve tevda bi xêr be. Her bijî gelek spas. Nevzat Yengîn dinivîse silav. Em jî silavê me jî wara hene. Gelek spas hûn me temaşe dikin. Medîne. Mîrzoyê ve dinivîse êvar baş xwişka Leylê veşan xweş. Spas xwişka Medîne çaxê tu me dişopînî. Hesan Celîlov spas gelek xurtê delal silav û rêz maqûla hêja. Gelek spas birê delal. Gulîzer Mûsayê ve Halîlova dinivîse silav û rêz ji we hemiya re. Silavê min jî we re heye xwişka Gulîzan. Zara Fêrîk Îboyan dinivîse rehme Xwedê mirî temam mebe. Rehme miriyê we hemiya be jî. Rastî jî ev rojeke gelek xemgîn e lê curekî rojeke bi di dilê xwe te rehet jî dikî. Yanî wek wek bîranînek wek eydek tê derbaskirinê zanî zarok va mal va Gulîzan Mûsê ve Halîl ve dîsa dinivîse rehme Xwedê miriya be bire rehme Miriyê gual goristinî hemiya be. Remezan Seîdov rehme Xwedê li hemû miriyê me be. Rehme miriyê me be. Yani yani gerekê mirî neyne. Yani eger mirî bêne bîrkirin vê zindî jî bêne bîrkirin. Dizanî isane. Mîr Bedirxan Cudî dinivîsin dembaş silav û rêz heval silav û rêzê min wara jî heye. Mîr Bedirxan Cudî spas gelekî. Gelek ay evna temaşewanê me ne îro çaxê me silav dikin silavê xwe me dişînin em jî em jî gelek gelek spasdar in wekî wana dem dîtiye û îro rûniştine û bername me yanê temaşe dikin. Henera Tajdîn silav xanimên hêja Henera Tajdîn helbestvana me ye nav û deng e ji Ermenîstanê dijî timê timê yanî Zeman dibîne û timê tema bernameyê me temaşe dike. Spas piştgirîke gelek mezin dide me. Wezîr Mîrzoyev dinivîse bi xêr hatin mêvanên me yên hêja. Spas kek wezîr te re jî mêvanê me jî texmîna min gelek kir. Mihemed Birar dinivîse silav û rêz veşana nû pîroz be. Spas kek Mihemed mala we ava bo navên gotinê germ û xweş. Spas gelekî. Yanî em niha dîsa ber bernama Dîlber Mamê dibe dinivîse reme Xwedê li hemû miriya be. Tu vanî me îro dereqa miriya got reme miriyê wa be jî yanî însan tune ne bê mirî be yanî bê ew be bînbaşê axê dinivîse reme alê goristîn be. Ez xêrhatina mêvana dikim. Spas keke baş em jî xêrhatina te dikin û te em jî çerkezê reş reme Xwedê ser rayê mirê me be hemiya be reme yanê navdar yanê çerkezê reş Karîna xanim tu zanî çerkezê reş kî ye tu jî zanî yanî erê reme wî belê gelek cihal cihal çû reme lê eva hebûneke û Klasîka me ye. Gotineke klasîkê me ev tiştekî îsa hîç wê yanî gelek genç Milet re. wê dinyayê lê milet re eva xenz gencek hîşt çû erê reme lê be bera cê wî cinet cinet be Lalî Evdaliyan dinivîse li Ela Xan dengê we kêm me helbet niha dengê min bilind bû nema eva ne ne ez ne gunehkar im îro nizam çira înternet wisa dîn bûye Mehmet Birêz dîsa dinivîse hetanê HPG hebe Şengal bê Bê xwedî nîne. Yanê wê dibînî ev kê xwayî Şengalê derketin ev kê xwayî Şengalê derketin isane Şengal bê xwedî nîne xwayî derketin erê elbet wê rojekê Şengala me jî azad be. Mihemed Çekmek dinivîse êvar beş bernama we bi xêr be Serketin ji bo we hemiya eşan xweş silav û rêz. Gelek spas Mihemed Çekmek tu zanî ez gelek gelek Razî me vê temaşevanê me çaxê rast e tevî hev bû bername me yanê me dereng jî nek dest pê kir ev bû lê binêre çiqa piştgiriya me çiqa alîkarî me dikin wekî hinekî kêfa me yanî beşera me jî xweş kin. Azad Doskî dinivîse reme Xwedê lê be reme mirî hemiya be em dibêjin roja Ez boy min ewa rojeke giring e. Rojeke xemgîn e rastî jî lê rojeke jî giring e. Rojeke çavdayînê ne, rojeke hînbûnê ye, rojeke yanî her tişte tiştekî nû nifşê me yê nû hildidin. Serhat Adar silav ji xwişka min î delal re mala we ava. Spas birayê hêja helbestvan yanî dengbêj dengbêjê me û birakî bêpar. Facebookê de helbet Facebookê ve de jî birayê birakî bêpare gelek gelek spas mala te ve Hacî Ataman dinivîse Leyla. Têrêza Karîna êvar baş silav û rêz. Silav û rêzê me ji te re heye. Hinara Tacin dinivîse xanimên hêja hûn programê derbas kin heya çarê serî dibe heta serî em ê hilbet derbas kin spas em ê derbas kin Hozanê me dervê serhedî dinivîse her bijî Têrêza xanim lazim e hinek guhastin çêbin. Divînî Têrêza binê gotinê te çiqas xweş xweş hozanê me hatiye û gelek jî piştgiriya wê em tişta dikin. Abdullah Medîn Medenî dinivîsin silav silavê me jî va hemiya re here. Rastî jî em gelek memnûn in Çaxê hûn gudariya me dikin, temeşa me temeşa dikin û peyamê xwe jî me re dişînin. Xenin Emre dinivîse Leyla Xan silav û hurmetê xwe dişînim te û mêvanên te re. Gelek gelek spas, gelek spas me her bijî. Samiye Suzan Solmaz silav û rêz. Eva xwişka min e bêpar e. Yanî bê alîkariya wê Helbet min nikaribû gelek tişt jî bikira. Nivîskar Kemal Tolan rehme Xwedê li hemû miriyên wa be. Xêr û xilmeta hemû kesên ku kevneşopên bavkalên xwe xwey dikin qebûl bin. Êvar û bernameva xweş be. Nivîskar Kemal Tolan hûn hemî lê nas dikin yanî ev xemxorîkî yan êzdîtiyê ye. Yanî gelek gelek Yani vîdeoya çê dike, pênc pirtûkê wî baş derketine dereqa kevneşopê kevneşopên me. Yani xizmeta ev dike rastî jî bêhed û hesab e û bira xizmeta wî jî qebûl be. Kenan Emra, Têrêza Casim û Karîna Fetî hûn bi xêr hatine. Bas. Hûn bi xêr hûn bi xêr hatine. Erê em xêrhatina wan jî dixwazin. Têmûr Dasenê artîst ev jî ji Gurcistanê ye. Êvara we xêr xwişkên hêja veşan xwe silav û hurmet. Silavên me wan re jî heye hunermendê me erê. Spas binêre kêfa kêfa dotmamî me xweş bû nema Têmûr nas kirin pêra pêra. Yani spas gelekî bo hemiya re dîsa dibêjim ez gelekî memnûn im çaxê yani temaşa me dikin lê ez ê ez ê dubare dubare ez ê memnûn bim eger hûn ev bernameyê me jî par vekin. Tu zanî bernameye ewa ewa jiyan ne ewa em ne rojekê wê xweş be rojekê wê yanî xirab çêbe yanî esa ne yanî lê bername serî çaxê bername heta serî diçe ça helbestvana me got û niha dîsa pirseke min heye Faus Antart dibêje serkeftin xwişka hêja. Serkeftinê we re jî dixwazim spas gelekî. Pirseke min bi rastî min gelek dixwest ev pirs bida êdîkê pîr yanî pîrê me yê vê îro vira hazir be min dixwest bida. Eva ev meresîma hanê eva roja çi em dibêjin roja bîranîna miriyên goristanê yanî ez tê bîra min nayê bîra min ev roj em derbas dikin. Lê ji ku hatiye, kengê hatiye, ça biye, ça nebiye ez nizanim. Ez xwe xwe dibêjim nizanim û min dixwest îro cawa wê pirsê bistanda lê mixabin îro êdî ne hazir e. Ez ê ez ê evî pirsê bidime wa jî bi qasî zanîna xwe, qasî qeweta xwe hûn dikarin cawa wê pirsê bidin. Lê texmîna min lêkolîn lazim e. Lêkolîn eger kê kê îro gudariya bernama me dike yanî kê zane dikare binivîse yanî ku hatiye û kîngê ev tişt isa çêbiye. Serhedê em ji serhedê revîne hatine hîngê serhedê jî ev tişt derbas dikirin yanî bi vî bi vî helbet ne bi vî cureyî ne bi curekî lê dihate derbaskirin yanî eva çaxê ça te hîngê gotinê xwe re got te got te got çaxê Revîne hatine gelek ev miriyê wana dilê wana de şîrin biye wira hîştine nema ev roj nû derxistine. Divekî ev jî hebe ez nizanim. Lê rastî ez bi zelalî yanî bersêva vê pirsê nizanim. Hûn dikarin niha fikrê xwe bêjin kê dest pê ke ji wa Têmûrê Dasimê Mîsta xwişka Leylê ez li Fransayê me. Erê ez zanim Têmûr ez zanim niha em na jî wira diçine ser mezela spas gelek mala te ava. Dest Ela xanım ez bêjim. Ser çava kerem ke. Êzê me welêt da êl û oba da hergav diçûna deşt û zozana da bahara hinek pêşa çûyîna wekî hilkişana çê diçûne ser goristanê ser mezel. Parek jî çaxê ora vedgeriyan de dikete payîzê de diçûne ser mezelan. Lê êzdê Sovyetê yê Kafkazê konkret ew îda ça êmîşê teze ye êmîş nedikirin bixwarana digot em bidine xêr xwara miriyê xwe paşê xwe xwe tam dikirin. Niha Şengalê kesek naçe Hezîranê de bal me ev yê Sovyetê çêkir. Sînyor dadayê bû em haş wana tune bûn em haş me tune bûn. Lê esa êzê me çaxê diçûna zozana deşt û zozana pêşa çûyinê yan paşê çûyinê de çaxê karê xwe xilas dikirin dadgeriyane jêrê ji çay ji çê hingê eseyî bîra xwe tanîn miriya. Belê. Para wana didan. Tiştekî dixwazî ser de zêdekî Karîna Xan? Belê Leyl can. Ez çi qatê bîra min, çi qatê bîra min piçûk bûm hê heva roja bîranîna miriyê me hergav bîranîn danîn salê carekî û ew roj hergav Şêx Pîro qirar dikir. Kingê ye ew roj bêjim. Berê alî Ermenistanê wedekî din ê bû bêjim çend roj dikete çimkî nivî merî hebûn bêjim nivî miriyê wan wê derê hildaybûn hatibûne veşirtinê. Biborîne karine ez zanim min pêş da jî got di roja tê yanî roja pêşemê roja înê nîvê Ermenistan roja îniyê derbas dike lê yê Gurcistanê hîmlî roja pêşemê diçine ser. Lê niha rokê ye lê fikir vi danîne ez dixwazim bêjim ez jî gelek înteresan dim bêjim ew ji ku hat bêjim bêjim qurna da ew adet hebû yan ev teze kîngê derbazî vira bûne paşê ewna ev adet adedekî teze ez wê yekê nikarim bêjim çimkî ez jî nizanim min jî tirê vê programê de em ê Kekê cîk bipirsin, pîrê xwe jî bipirsin. Lê gotina min nizam eva teze be yanê eva kevneşopiya me zû va tê gotina me ew tiştekî baş e. Merî kîngê erê mirê xwe bîr tîne ew delalê me ew çiyê me miriyê me wê heta hîngê sax bin heta em Bêjim bîra xwe wana bînin, bîr bînin wana, paşê zarokê me û ay ew e zanî çi ay heta em wana bîr tînin ew wana sax in. Psîkologî ew gele tiştekî giring e. Ez nizanim biborîne yanî meseleke esa heye zanî Carkî divê yek divê nav mexbere de digere dibîne yanî tasê timama tijî tijî ne lê yek ave tê de yanî şerafe yanî çi lê yek rûniştiye ber yanî taseke esa mezin bere lê tê de tiştek tune ne. Yanî divêjin divê çi re hela binêre her ca binêre tasê wana tijî ye yanî ev lê ya te çi re esa ne. Ê divê eva çiqas wext e divê kesek digo nayê divê bal min û Yani nanê min jî dernaxe. Yani divekî eva wek çîrok tê gotinê. Rastî jî heta em miriya eger tu qedrê miriya nizan bî tu qedrê saxa jî nikarî. Yani eva tiştekî îsa tê gotinê. Nema jî yani zanî carna tiştê îro sibê çend sala paş dibine ke em neşopî. Ev jî dibine ke em neşopî. Tiştê jî hene. Lê eva adet Zû de ez dîsa dêjim ez xwe xwe ya şixa de ne biçûkim lê ev çi tê bîra min nayê bîra min eva ev tişt derbas dikin û xwişka Têrîza rast got nîvî diçine zozana zozana çaxê vedigerin aliyê deştê ev tişt dike erê Têrîza xan texmîna min yê aliyê deştê Dengê dengê te te dest xwe daye çi dengê te dernay. Dengê te dernay têrê. Oy yê kî derê ye yê re me bû hîştine derketine. No niha ji Ermenistanê parek isa dikir. Diçûne zozana dihatin paşê. No çakarîna xweş got îda vê paşatê dixwazin temam tomerî rojekê herin bîranînê bînin bîr têkine bîra xwe da. Mirê me merane rehê wana sax e. Ew tiştekî rast e têne xewna me de dîsa ewna dereqa me dişimîş dibin. Eva gelê min nîne eva fîlosof lê dikin kitêbe ne. Merî zaninbûna wana pir e ewna dibêjin ez nabêjim. Erê dîsa tiştekî dixwazim ser de bi îzna te Leyli can zêde kim. Tu zanî çi dîsa eva tişt jî heye bêjim tu li kesekî kesekî ma maye kesek bêjim ew nake vê rojê de hev tên merî. Merî navêje dilên wî maye diçin serxweşiyê didine hev. Hev tên merî. Ew jî tiştekî baş e. Ew jî tiştekî dihata heldandinê de. E, e, dihata heldan heldan berê dijmin bûn hev dihatin. Erê, erê, ew jî zaf tiştekî baş e gotina min. Hinara Tajdîn dinivîse Ermenistanê dîsa jî havîn û payîzê diçine serdana goristanê. Aha, ay payîzê jî diçin. Yani de erê havîn û payîzê jî diçin. Yê êlê, yê êlê diçin. Deştê xwe min got deştê da esa tê deştê em diçine zozana zozana vedigerin tên û û paşê Xêrê derdixin. Para miriyê xwe. Leyla can dîsa biborînin dîsa vira pirsek heye ay bêjim ew jî ya edetiyê ye ne bêjim qirara şêx pîra jî heye çi ese danenînin ser bêjim sifra xwe yê may çi dixwazin kê çi qat dikare dikare di çi dixwaze dayne bêjim çend tişt heye çi îzin tine merî dayne ser sifirê. Eva nu eva ne ku tenê roja miriya ergê te sahandî rastî her êzdîk yanî tişt hene gerekê neyne malê gerekê yanî nexwe lê lê rastî eger dixwin jî eger dikin jî lê vê rojê rastî ji her tişt paqij dertê. Erê paqij e lema jî ew jî tiştekî baş e erê. Ew jî tişt erê divekî ez dîsa dibêjim divekî mal de çi dikin çi nakin lê vê rojê ev tişt Em wek ziyaretiyê dikin. Erê ziyaretiyê dikin bona çûyê xwe bêjim miriyê xwe heme dîsa miriyê gişka be. Tu zanî ez tiştekî jî bêjim bira temaşevanê me yê Ramazan Saîdê dinivîse vê rojê mirin dike mirin dikeve bîra her kesî. Mirin dikeve bîra her kesî. Yanî çaxê mirin dikeve bîra her kesî mirov hinekî hinekî nerm jî dibe bi rehê xwe ve hêzê aqil dibin û xof dibin. Hestê wana hestê wana hinekî nerm dibe. Erê Têrês xan dibe kî hinekî xof jî dikeve. Ew dîsa plusek dîsa tiştekî baş e. Dîsa tiştekî baş e. Yanî tu benê her tişt heva girêdaye. Yanî çaxê Erê yani eva jî baş e. Ne tişt hene tişt hene yani tê xaykirin tişt heye nayê xaykirin. Ay bînbaş axê elem bin ev roj roja xemgîniyê ye û bîranînê ye. Miletê me miletê me aha digot mirov carekê tê dinê lê du cara jî wê dinê diçe. Carek fîzîkî cara duda kengê ji bîra me diçin. Ji bo bîranînê me kor bin yani rast rast dibêje. Ew çi min got erê ew wê yekê jî dibêje erê. Saeta te xweş her bijî bînbaşê bira. Rast dibêje merî du cara yani dimire diçe wê derê. Nav û dengê meriya bimîne. Ne nav û deng rast e nav û dengê meriya yani tu zanî tu çaxê diçî ser mex ser mexberê wî mirovî zina çi nav û dengê isan biborîne min isan nav û dengê wî jî heye min ê hîvî ji rê jî xwe bikira min çend min çend dîmenê yanî goristanê me şandibûn eger dikare bîne ser ekranê vê gelek baş be. Eger bikare lê heta bîne ser ekranê em dîsa em berdewam kin yanî bername xwe rastî jî dibînî gelek her tiştekî de merî dikare tiştê baş jî bibîne tiştê xirab jî bibîne. Belê, belê. Yani her tiştekî de jî isan e. Her gotinekî de jî her her hestekî de jî tu dikarî evî jî bibînî Aha eva cûrê berê berê de mexberê me aysa dihatine çêkirinê yani eger heta vê ay ev sûra çaxê dora wana jî bi arnamêtê Kurdî hatine çêkirinê. Ez evî jî bêjim eva mexberê bavê min e, bavê min e û birayê min xwe Remelê be Leyl can. Reme mirê wa bejî bi destê xwe çêkiribû. Yani tu zanî ez dixwazim temaşevanê me jî bizanbin Em çaxê îsa hindim, karî karî ez te hindim. Xuşkê te hindim, xuşkê te jî hindim. Eva jî ez kurd bim. Eva yan ev jî mexberê kurê berê min e cewab cewab. Mele be. Mele cewab. Erê erê. Genç çû erê. Gelek cancu lê bi hemî tişt bi qebil bi hevka hatiye çêkirin û nivîsar jî. Yani em dixwazin her ciya nîşana me bimîne. Tu zanî em bela bûne wa hêja rast got em bela bûne lê tu çaxê herî bigerî ew bigere wan bêjin ay eva mezelê bike. Ema mexberî şeroyê biro ye. Tu zanî me re gelek ew bû çaxê ez îra ye mexberê şeroyê biro şeroyê biro ye. Ez evî jî bêjim niha Kurdên Gurcistanê dixwazin şeva bîranîna şeroyê biro derbas kin û serkeftin wan re dixwazim. Gelek karekî baş wê bikin. Ewa wî ye erê. Erê. Û ez dixwazim zanî çi bêjim. Em çi re dibêjin kevneşopî. Yani bername jî wisa tê navkirin erê. Yani bê xwaykirin ya tiştê baş. Ay îro Têrîza dixwazî Têrîza jî hindî dixwazî Karînî jî hindî. Ez navêjim çaxê hûn gelek yanî bi yaşê xwe de mezin in wa gelek te ez evî jî bêjim hûn yê te biçûktir jî hene karîna xwişkeke te gelek biçûk jî hene hûn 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 çar xwişk bûn reme xwişka te lê nabe çe ser grama Xwedê lê tu tenê wak jin wak jin yanî ev erf edet çi Lazim e derbaskirina vê rojê tê derbaskirinê û rastî jî şîrê te te helal be esa jî ya te têrê çax û hûn van tişta xwe dikin û derbazî zarê xwe dikin. Zanî te kurê xwe zevican de nêvî te heye mirazê te pê be. Ez zanim çaxê sibê vê hezar salî emir bikin erê vê sibê ev tişt yanî Wê lawê me jî bike rast e. Vê vê bike nema divîne. Nema hîn dibe. Nema yani ber çavê ve her tişt dikirine. Karîna Osen helbestvana me ye hêja dinivîse rehme Xwedê rê miriya be. Rehme miriyê Rêz û silav jê re. Erê. Rêz û rêz û silav Karîna te re dişîne Karîna. Belê. Erê yani ay tiştê ise heye. Leyl can dîsa ay tiştekî habû bibexşîne ez dîsa ez wedekê çûme gund û min divînim Mexberê gund gundiya berê de dihat. Nivî ser hespê çê dikirin. Niha hindik hindik tê guhastinê. Eva jî tiştên nû jî dikeve wê yekê. Ez pirseke hesa bidim. Eva baş e anî xirab e? Têrîza tu jî bêje. Tu zanî te pirsê Eva tiştekî xirab e gelkî çi çi hebûna me hebû Dîsa eydê milet va zêde kin. Ne ku bêjin prîmîtîv têknê da. Na. Ça berê hebû xway kin û dîsa tiştê hêja ser de zêde kin. Guhastin isa isa bibe wekî bîna bîna miletê me lê bê. Yani Wekî bizan bî eva kîjan milet e. Yani ruh tê de hebe, ruhê miletê de. Erê, rê milet, ay rê milet. Lê êsa fîzîkî bêjim çav bine yê Ermenistanê Ermeniya, em Gurcistanê danin çav bidine Gurca. Em êsa bihelin herin asîmîle çi bibin. Em gerkî ya xwe xwey kin. Bêjim berê jinê me piştê xwe girê didan, serê xwe girê didan. Niha ser girêdandin îda nabe em girê din. Wê diçî kîjan gundî kumê wî gundî dikî serê xwe. Lê zimanê me, dînê me, Adetê me. Bêjim herê mal da mal da derve nikarinî derve. Teresa biborine ez bixwînim tiştekî Saniya Suzan tiştekî gelek xweş dinivîse divê heyf û mixabin li Kurdistana Bakur gora dişkênin. Min çar car gora mêrê xwe çêkir. Tu zanî eva rastî jî Yani kurmancî çi dibêjin eva weş weyştî ye zanî eva Ça dibêjin vandalîzm. Vandalîzm eva tiştekî biyantî ye merî ça hinde çar cara tu binêre çi tê serê yani miletê me çi rojî dan. Qetlemê dan qetlemê. Faşîst in çi bêjî faşîst hemû dero hene Leylî can. Faşîst hemû dero hene. Ne zanî karî nexweş eger eva tenê yek û du dibe Kurdistanê de çaxê te dî yanî eva ne rojek te eva her roj her tişt disa tê nekirinê. Eger Leyla xanım qonê de qonê de kanun heye seba gorist qonê de kanun heye seba goristana seba miriya kanun heye. Dikin kê dikin ez dizim carekî bikin. Erê li her însan kê vê xebatê dike çira pişt goyê xwe dabijin va pirsa. Însan hene, Kurd hene, wekî ser van pirsa dişxulin. Çend Têreza, eva çend devrane Kurdistanê. Ev bombebaran dikin, dikujin, genûsîdê çê dikin, komkujiyê çê dikin. Çiqas e çira ser pirsa bixebite naxebitin navînin. Yanî yanî tu zanî tiştekî ne baş e. Tiştekî eva hinekî eva Ev çi tê serê miletê me em xwe xwe neheq in. Eva sûcê me ye. Neheqiya me çi dane? Na na yek dîtine yek dîtine. Ew rast e. Milet nexweş e. Yek dîtine. Yê ba Tirka Tirkî xeber dide, yê ba Farisa Farisî, yê ba Ereba Ereb. Şêx Pîrê me jî cilê Ereba xwe ve kirine. Ew telek melik ew yê Ereban e. Yê vê devran ye. Yani hêrsa xwe te hêrsa xwe yê mezin. Na ez hêrsa na dibêjim. Çünkü dilê min dêşe, dilê min dêşe. Eva tiştekî zav ne baş e, rast e. Ça Na ez kî derê dimînim 3 milyon e milet, dewleta wî heye, hemû tiştê wî heye. Rast e Rusya alî kiriye ça Xristiyan dîn, ça dîn. Dîn zav tiştekî mezin e. Lê miletê me Serhedî dinivîse bijî Têrêza xanim her bijî. Ças wadê ha derbas dibe. Haqas qirne şer dike. Haqas qirne lê talan dikin. Zarokê wana dibin şer biçûk biçûk. Û dinya ker û lal e. Erê kes wan korin û kerin. Erê Leyla xanim erê. Tu dinivîse ez jî Bakurê Kurdistanê me ji mirovê dilê wan ê paqij silavên xwe dişînim bijî Kurd û Kurdistan welatê Kurd û Kurdistanê yanî her bijî kek û tu jî yanî serçava hatî yanî gelek têrza dengê te çû. Dengê te çû Ramazan Said dinivîse nelet li van kese be ê ku dest dirêjaya goristanê dike. Tu zanî yanî karîna re vandalîzm tiştê ser çi nave yek carekî dide çar cara çar cara yanî goristana mêrê xwe çê kiriye û çar cara şkênandine yanî tu çi dikarî. Tiştekî zav zor e. Ew ne tenê vandalîzm e, ew faşîzm e jî Leylê can. Wekî merî bêjim ketiye qisê de bûna miriya ew nû çi meriyê dî bêje ew ça Teresa xwişk got tenê bêjin derge dîwanê herin pê kanûnî wana re xeber din. Tiştekî mirovatiyê wana ve tune ye. Ê ev kê Kurdistana me aza ye yanî yê Tirkiyê dimînin yê Bakur Başûr de yanî ka aza ne kanûn tune. Erê çaxê hebe niha niha Kurdistana me neka axa me hene niha aza Leyla xanım İranê de mamoste kirine zindanê de wekî zimanê Kurdî ne pere dîwanê xwestiye ne maş xwestiye. Jin kulfet cihal dayî tezarê we nekirine zindanê. Setiya têrê warê em niha Kurdistanê bêlin û warên em derbazî Gurcistanê bin. Te xwe salên dirêj te xwe salên dirêj mamostatî kiriye. Têrêza me mamosta zimanê Ermenî bûye dibistana Ermeniya de yanî çend sala têrêza te kar kir? 35. 35 sal mamostatî kiriye. Yanî tu û û û xêncî wî jî timê yanî gelek êgin bûye nav nav têkoşîna Kurdên Gurcistanê de yanî tev tevî her tiştî bûye. Ez dixwazim ji te bipirsim yanî tu çi veguhastina divînî Êzdî me êzdî Gurcistanê berê û niha çi ye? Yanî ev milet hizî bal wan heye, ev xweykirina ziman bal wan heye, yanî ev xweykirina erf edet heye, yanî xêncî çûyîna ser meqbera yanî tiştê din ê tê xweykirin yanî na. Leyla xanim çaxê Sovyet hebû Leyla xanim çaxê Sovyet hebû halê êzdiya pir xweş bû. Dest pê kin Ermenistanê akademiya, unîversîtet, mekteb, êla êzdiya da kurmancî hîn dibûn. Pir şano hebû bal me tu û birê te û tîtalê axê erê erê birê min hûn temam weşên dikir şano hebû. Mekteba da zimanê kurmancî zarokê me pir hindik hîn dibû. Bêjim hemû tişt hebû. Sovet xirab bû da 31 sala çi Sovet xirab bûye? Ermenistanê de jî, Gurcistanê de jî hemû car. Qe kesek miletê me nune ser hesab. Zarokê me pir bîr dikin zimanê dê Şêx Pîreyî de nahabînin. Pey dînê mayîn ketine timam xweş kirine stê xwe de ay xaça min xaça min. Halê êzde zaf rabe. Paşê paşê qeşanbûna Sovyetê. Zaf dilê min dêşe. Xwendevanê me yê Ermenistanê pir defter lê dikirin. Peterburgê de Kurdavêdînê yê zaf tişt heye lê milet milet pêşê çend sal pey ku dora non ketibû. Kê kê yê re xwe guhast. Kur cîkî de diçû, bav cîkî de diçû, bira cîkî de diçû, eva hûn min çêtir zaninê. Kultura tiştekî îsan e. Xwendin tiştekî milet xilas ke xwendin û kultura. Hegî bêjim ya miletê nizan be zimanê xwe, kultura xwe nizan be, em ça Keremê Anqosê digot vir 50 sal vir 50 salî em ê temam bihelin herin. Em ên do bin. Zewacî de dînek miletekî mayîn diçe zewac. Paretkê wî şey Rûsî dibêje. Em çi bikin September em rûnên bigirîn? Na. Lê em çi bikin? Xebat pir xebateke kûr û giran lazim e. Te ji mamosta xebitî tev zarê êzdiya te qe maşê xwe jî nedistand sala te zarê xwe mala xwe dihîşt tu diçû te wan zarê êzdiya tov dikir. Leyla Xanim û te wan re çiqas karibû haqas te wan re kurmancî, kultura me, nivîskarê me pirin te wan re digot. Şiklê te jî heye, ciyên min jî hemû ciya jî heye tev zarok e. Te rehê êzdîtiyayî dikire nav dilê wan zaroka de. Ez wê pêlê cîkî de çûbûm yek xwe û testiyê min da. Min got lê tu kê yî? Got ez te nas dikim tu mamostayî tu filan gerî te hat kir te hat kir. Ewna mezin dibin têne guhastinê lê em nane guhastinê. Te rehê miletiyê dikire nav dilê wan zarê me êziya. Niha tişt êsa tune nase texte rûniştine maş jê distînin lê tiştekî jî nakin. Çaxê tu rastî jî dibijî rastî jî dilê hineka nayê. Biriney ez ku derê herim ez dibêjim ça heye. Miletê me niha bêxweyî ye, miletê me dihele, heyfa miletê me 50 salî wê emir dikin. Paşê 50 salî zewaca Ursêtê ez Ursêtê namînim. Kalik digirî dibêje ez nebî xwe re nikarim xebetim. Çimkî nebî wî dibêje de û Rûsî dibêje tu çi dibêjî? Çimkî diçe dêskî sade mektebe dêskî sade nizamê kurmancî ça cin sava zaroka. Baxçê zaroka. Erê. Zarokxane. Zar nizanine. Hene dayik jî wekî wedê wana tune xwe xwe jî nizanê zimanê kurmancî nizanê, kurdî nizanê. Zara wî jî ne ji lazim e dibije. Yê se hene. Serhişkin ewna wedek ew ê poşman bin lê dereng be wê. Lê lazim e wekî em rêya vê rêya vê xezebê bigirin. Ese nîne pê pê şer me bikujin. Ese nîne. Zimanê me me bistînin, dînê me me bistînin, axa me me bistînin ez te mirî me ez kê me. Ez kê me la bêjin. Na Kurdê me 60 milyon lê dikin her dikin 70 milyon hinek lê dikin 40 milyon. Devlet nîne. Ba Kurda tenê dîn maye. İslam taca serê wan e İslam rind zaninê. Biçûk mezin. Ay eva eva Kurda xilas kiriye wekî ev dîn haqa milyon maye. Lê ziman ora Yani Ziman alî tune. Erê, dîn, İslam. Kurda ça Kurd mane. Lê dîn avî tune. İstanbulê de 6 milyon Kurd miletê Mayîstanê. 6 milyon. Ne ziman hatiye xwe kirine, ne xwe Kurd hesab dikin. Terê. Ya wana ax heye, dîn heye. Tenê dewlet. Ewana dikanê. Lê alê me êziya pir pir xirab e. Em alê İslamiyê de jî xweşê danînin. Em kî derê dimînin jî wê derê jî talaşa wan em in. Xwe xwe jî kêmasê xwe xwe jî. Ekonomîka wana pir xirab e. Ozan Can Bulut dinivîse Belê axa me heye, em lê xwedî dernakevin. Axa Kurdistanê axa Kurd e. Axa Kurd ne Kurd na. Xwişkê hêja ye birêz silav ji koka me Kurda bijî êzdiyên pîr û baqiş. Pîr û baqiş. Yanî yanî Têrîza Xan gelek gelek pirs hene, gelek yanî problem hene, gelek tişt hene gerekî bêne safîkirinê. Helbet ev bernameyekî Leyla Xanım, her organizasyon hene pere didin seba miletê çûk dibêjin. Dereq ez bixwînim hela çi dinivîsin me ye ne Hesen dinivîse ez naxwazim li van mijara bigerim lê ez ê tiştekî bêjim go gora hevjina Elî Evdilrehman perçe perçe kirin. Binê re hela yanî vejandike ça kirin ev. Ez bawer nakim ku ev hêjayî Kurdbûnê ye. Goristanên me bi erdê re hatine rastkirin. Êha xwe niha Şengalî çi kirin? Yanî Şengalî çi kirin li binê van goristana wan Kurdistanê her ciya her ciya em ê ji xezebê xilas bin wekî azab be yanî erê yanî dîsa dîsa gelek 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 tişt mijarên ne baş in yanî eva tiştekî gelek xemgîn e eva ne ku xemgîn e eva eva yanî tragedya me ye eva tragedî ye yanî çaxê tiştê îsa Zayîle Silêman ve silav û rêz her bijî Kurd û Kurdistan serkeftin eva re. Yanî tu zanî me me hela nikaribû bername dest pê kira niha jî em naxwazin xilas kin. Ev yanî gelek em germ bûn erê gelek germ bî ev ya gotinê me û gelek rastî jî dilê me dêşe. Em gelek jî xemgîn dibin nema jî ez haqa tişt dixwazî bêjî dixwazî parvekî dixwazî çaxê milet miseke. Eger Çend giliyê wa yê din hene hûn dikarin temaşevanê me re bêjin û bawerin em ê dîsa carekî jî rastî hev bên Têrêza Xan te jî bikaribî dîsa Saxî silametî miletê xwe re dixwazim. Nêrînê xwe bînî ziman belê. Saxî silametî bira şên bin şên be Kurdistan em ê gelek şa bin lê em êzîtiya xwe tu car bîr nakin. Rihê me ye em Şêx Pîrê xwe hirmet û saniyata Şêx Pîrê me jî heye. Lê Kurdistan gelekî çêbe em ê gelek şa bin. Her bijî, her bijî. Spas. Leyla can ez jî dixwazim spasiya xwe te xewa çi kê eva programa aniye ser hev kiçka ra spasiya xwe bixwazim. Heta silav û rêz temaşevanê me re û çi bêjim dîsa Leyla can bira saxî silametî hebe dinê de erê edilayî hebe dinê de bira her kes dest pê ke ji mala xwe de ji mala xwe de miletê xwe hez ke bi zimanê xwe xeber de erf erf edetê xwe xay ke yanê kevne şopiyê xwe bîr bîne yê başî kîjan baş in bêjim bi wê yekê em dikarin biparêzin miletê xwe û dikarin xay kin û bidomînin jiyana xwe. Her bijî. Reme mirî gişka be. Reme mirî gişka be. Reme mirî we be jî. Spas her xwişkê min re çaxê îro hûn hazir bûn wa wa xema dilê xwe wa nêta dilê xwe wa ev hestên xwe wa îro diyar kir. Gelek gelek spas spas temaşevanê me re jî wekî ha xwe dirêj rûniştine û temaşe me dikin û spas bona van piştgiriya wan jî û wara saxî û silametî dixwazim heta yekşema yekşema din. Û ez lêborîna xwe dixwazim çaxê îro hinekî bernama me serî de esa tevlî hev bû. Spas gelekî û bimînin xweşî silametiyê de. Bas.